Ez Özlemê mim. Ez li Heramiya çêbûmim, ez bûme bûka Dêrikiya. Emrê min 30 sal e. Pênc zarokê me heye, a çûçik du mehî ye. Û ez vî karê zeytûna dikim. Du gedekêm darim meytebê, ez yekî saet heşta dişînim meytebê wî hazir dikim, a dinê saet duwazdayê keçika min. De ez ê wan bişînim meytebê, ez ê karê xwe yî, îşê xwe yî hundir û ez ê bikim. Dawiyê ez ê wir zilamê min ê zeytûna biçine, ez ê jî berekim. Pê me saet şeşa dirabe heya donzdê şevê yan deqakê ya nasekinim. Ez bi pênc gedekê hûrik ez tê giştikî em diçinin, em dikutin, em şêrîn dikin, em dibi ber deriyê wan jî datînin, em dixin ereba xwe özel dibi ber deriyê wan jî datînin, em dîsa jî wan memnûn nakin. Ava va zeytûna tu giştikî hebo hebo, ava dirêncekina em radihêrê davî ser piyê xwe em didin ber dara, dêja tê giştikî hebo hebo tê ji dara bikin. Ez keçikî ez diçûm îşê Bursayê, mesela ez sermiyana mala xwe bûm. Ez diçûm îşê pîvaza mesela em aîlek ji xwe re diçûn, ê şeker pancarî bû, yanî me her îş dikir. Ê pîvaz wexta ku em diçûn me îşê pîvaza dikir hîna erdê sor bû. Me gîha navê me berê bi kêrê çê dikirê heya hewkî pîvaz wek gîhê ji bin erdê derdiket. Em dîsa me wa gîha radikir heya pîvaz mezin dibû, çê dibû, eşk dibû me giştik tek tek me ji erdê radikirin. Me giştik datanî heya hewkî eşk dibû îca me bi kêrê me ra kokê wan me jê dikirê û îca me giş ê mezin ayrî, ê orta ayrî, ê çûçik ayrî me giştik dikir kîsa û me difirot. Em ê îja me wa îşa me diqeda, îja şeker pincarî derdike. Şeker pincarî jî eyn wek pelê silqa ye û koka wê di bin erdê de wek dirûpa mezin dibe sipî ye. Îja wana jî di ekîmê de çêdibe. Me îja ekîmê de me yê wa şeker pincariya ji bin erdê rakira me bi kêrê mezin wek yê dönera me yê pelê wê jêkira û me giştik dikir kom. Yanî me û zilama me pev riva îşa dikir û îja kamyonê bihata me îja ew şekerpincariya çekirana kamyonê kamyon me tije dikir. Yanî ne ne yanî karekî ho tu vê qolay û çîkî cana min ji serma min digiriya destê me dicemidî kêr nedigirt. Me dikir kamyonê kamyonê jî dibir fabrîqê û dikir şekir û dianî. Şeker pincarî mesela awnî wek cebeşan e. Di heya tu wana tu bi qanca Tu werî ser davî nava xwe û tu wana tu bi qanca ji bin erdê derdixîne em pişta me re dişkê. Yanî tiştekî qolay tune ye. Em pêr perîşan dibi. Ji serma em digiriyan, destê me kêr nedigirt hingî dicemidî. Karê xelkê mecbûr tu bike. Wexta xanî bidana me em ziftanê jî nedihatin malê. Ey laylon bû. Wa laylona em heyatê di hundir re nedisekinî. Germ bû. Tu çawa tu diket hundirê çadira dewê tava havînê Madê me re li hev du diket. Em û aw nîj derve bûn. Halê xerab. Ma karê çolaqê rehetî. Va reza neyê me yî. Wele mala me li Dêrikê bû. Ey min lê nerî pênc zarokê min û zilamê min karek îşek tune em giş li malê betal e. Îja va rezê xelkê ye em ji xwe re ortaxî çê dikinê. Di hîn salê heya salê 500 milyon, 400 milyon ji me re ya jê dimînî ya namîn ka wayê ji têra çi bike têra çi ne têra mekteba gedekê min nake. De tu ber kokê wê tu giştikî tu mer diki, tu bêrê tu îja nîko tu diki lat, tu çê dikê, de îja hîna tê av di her hefte tu av didi ji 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 martê di em wî îşî diki hîna heya ekîmê dawiya ekîmê cana dara aralixê jî qasimê jî hîna em zeytûna diçini ji bo kîlo 10 milyona. Yanî heft heşt meha tu wî karî dike ji bo kîlo 10 milyona wa ji tê ber çavê îsên. Ma dibê dibê hela ka ji me re sê kîlo zeytûn bîne. Ez ê wa wê wa sê kîlo zeytûna zê çend hebo hebo têx debokê qola ji bo sê kîlo derkev. Ez dibim wî nîkol debokê qola ner dibê wa ew dibê ma va sê kîlo yê ez dibê erê. Ey wele îjar buha yê. Gerana kîla vî zeytûnî 20 milyonî ba em bi 10 milyona didin. Yanî 10 milyon jî tê ber çavê wan tê bê çima tebê pêr naxwin. Mala wan jî werin rakê bi min re sibê saya hefta de û heya yanzdê şevê ez sibê saya hefta de zeytûna diçinim heta mixurbe ez yarim şîvekê jî ez çênakê qehwaltirlixê ez ê dînim ji hefta şûn de ez ê jî ez zeytûna bieciqînim heta saya yanzdê şevê. Eva ana ez dibêm ez qusana îş û qusana kar dikim dîsa jî boş gavek mesela mere dibê wele mere betilî dibê ma we çi kar kiriye ez vî karî saetekê ez karim giştikî bikim ey halbikî xatirê mere tune ye. Jinê me pir ezilmîş dibi yanî jinê me qur'a karkir e yanî barbir e yanî bi xavikê ê firotinê bimîne yanî xwe motajî zilama nake. Çi kar bi ji xwe dikin? Qur'a jinê me diherin pembo, karê malê dikin, avayî diherin îşê sera ji xwe re hebe dixebitin. Yanî halê jina başqe yî. Yanî fabrîqak li vira heba, îşek heba. Mesela ana fabrîqa zeytûna heba, va zeytûnê me perîşan nedibû. Em jî perîşan nedibû. Me yê giş bivira, wê bikira zeyt, wê bikira sabûn, ew ê hebîtî bifirotina, wê bişanda bajara. Dewlet sif bê miletê xwe ezmîş bike diye wir dik. Em pişta xwe ne pişta hevdu, ma dewletê pişta me derkeve. Dernakeve kî. Zaten ew jî dixwaze pêl me kin. Wexta xweycê me heba, sermiyanê mesela Dêrikê hebaya, ê zengînê Dêrikê jî dihere ya tirima li bajar re çêdike. Mesela wan jî ji xwe re ya tirimê xwe fabrîqak li vê derê ji miletê xwe re çêkira. Yanî gencî jî ji xwe re bixebitiya, kes bi çola nediketin. Ava ê dari çola tê ji bo yomî 20 milyonî 30 milyonî qeza dide dimirin. Wexta fabrîqa li bajarê wan ba, Wê sibê biçe fabrîqa xwe êvarî bata mala xwe. Kî dixwaze terka welatê xwe bike? Ê wexta pîska din jî min got, min got fabrîqa ka batê, ê sibê her fabrîqa xwe tê êvarî wer mala xwe. Ma ma hewa welatê me re berberî a bajar re, a derayê. Ey mecbûrî wexta tu karekî ji neke tu baxçê xelkê çêkê, mecbûrî tu hejîrî wî bifiroşi, tu hinarî wî bifiroşi. Ey xelk ji xwe li mala xwe yê xelk Dawiya zeytûna dawiya tişta xeltê dibê ka we çiqas perê min firot ka perê min bidin min. Yanî tu nefiroşî jî gerek tu kulî wî bihesibîn û tu wa perana tu ji kîsê xwe tu bidî wî îsanî. Ey de îja mesela zani salê çixa hinar jî tu difiroşi. Ey de îja wa hinarna sala mesela kurmî dibi dikevi bin dara gerek wî perî tu ji kîsê xwe bidi. Zehmet ey tu çer jî bike gerek tu nesekin. Ana ê min zeytûn e. Ê min e, tu yanî çawa bijî ê min e, erê ortaxî ê min e. Gedekê min digirî ez darim gedeka xwe şîr didim, ez têm yanî kes ji min re nabê zû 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 kes nabê nesekine zûka ê te îş bike. Ê karê batiyê.